Mehmet Zülfî Tan, Doğru Haber. Tunus ve qoqleyê xwe careka din bişkîne. Erebên Müslüman ev wext û zemanekî dirêj e ku ji teref qiralên dîktator ve tên îdare kirin. Ev qiralên dîktator ji Xerbê re bûnin lîstok, ji milletê xwe re jî bûnin qiral. Du re jî bi berxwedanên bişanên xelkê ve hatin xistin. Tu kes li wan xwedî derneket. Heta mezinên wan jî wan li welatê xwe qebûl nekir û negirt. Wan nehewandin. Lewra ew ketin nava halekî wiha ku nikarîbûn xizmeta xwe bikirana. Di vê navberê de hetanî ku rêveberê din nehatibûn tayîn kirin, xelk çûn ser sendoqan û rayên xwe avêtin. Li gelek cihan xelkê partiyên îslamî destek kirin û ew hatin ser rêveberiyê. Helbet ev rewşa hanê Xerbê xistnafa xewf û netirsiyê. Lewra wan jî zanî bûn ku wexta Müslüman serbest bimînin wê xwedî li îslamê derbikevin. Wê di demek kin de ew qasa mezin bibin ku wê medeniyeta îslamê ya Medîneyê tavilê hakim bikin. Alema Xerbê wexta vê yekê dîtin, ji bo biharên Müslümanan biguherînin zivistana dijwar, tavilê tedbîrên xwe stendin. Welatên weka Misir, İsraîl, Emirtiyên Erebên Yekbûyî û rejîma Siûdî bi welat û qiralên xaîn re ketin îrtîbatê û li ser xaînan xwestin ku rêveberiya nû çê bikin. Di serî de ji Misrê dest pê kirin. Lewra ewlehiya Siyonîstê İsraîlê ji bo wan mijara herî muhîm bû. Gotin Qeter û Libya vê carê jî rêz hat Tunusê. Dixwazin li ser Tunusê planên xwe berdewam bikin. Lê belê wan tu carî ji tarîxê ders negirtinin. Müslüman tu carî ji îdeolojiyên qirêj ên Xerbê hez nekirinin û qebûl nekirinin. Wê di herî dawîn de jî wan qiralana dîsa bixînin. Ew medeniyeta Xerba gemar careka din rûyê xwe yê qirêj nîşanê me da. Dîsa temamê heq û mafan bin pê kirin û li cem qiralên dîktator cih girtin. Lewra ew nesemîmînin. Ji xwe wexta em li tarîxê jî mêze dikin, em dibînin ku van kesana ne sadiqin û ne jî bi wan bawerî tê kirin. Ji bo menfietê xwe her karî dikin. Li Tunusê jî wexta serokwezîrekî Partiya İslamî hat, hema ketin nava tevgerê û wî daxistin. Lê ev yek zelal e ku her hikûmetên ku xwe teslîmê heqê û xelkê neke, mehkûmê hilweşandinê ye. Ji Xweda re şikur ku İslamê ji bo me dijmin û dost nîşan daye. Gotiye münafık kiye, mümin kiye. Em hem Xerbê û hem jî qoqlayên Xerbê di Qur'anê de jî û di tarîxê de jî dibînin û wan nas dikin. Kufr yek millet e, Müslüman jî yek milletin. Kesên ji xeynî vê yekê ji xwe re li pê riyan bigerin, ew di xusran û ziyanê de ne. Laîk, demokrat, sosyalîst, liberal, wexta gotin tê Müslümanan tev dibin yek. Navê wan ne muhîm e. Şerê di navbera wan de hetanî dîtina Müslümanan ye. Wexta Cebheya İslamê dibînin, dev ji şerê xwe berdidin û li dijî Müslümanan dibin yek. İnşallah wê xelkê Tunusê rabin serpiya. Wê dîsa qoqlayan dabixînin xwarê. Wê pêşeroj û îstîqbal a İslamê be.